Şehîdên me roniya me ne, şehîd namirin. Siyasetê qirkirinê, tinekirinê ê helandinê ye. Lê ji ber ku Şoreşa Rojava li beramber vê siyasetê, li beramberî rêbazên şerê taybet yê ku tê meşandin, Weke çawa ku di perçeyên Kurdistanê yê dîtir de jî gelek şerên giran hatin meşandin, heta roja îro jî ev siyaset. Dibe ku ev êriş bi destê hikûmeta demkî a HTŞ'ê hate kirin. Lê hemû hêzên ku piştewanî dan vê êrişa ku hate kirin li ber çav bû. Yê ku me bi salan bi wara dayîn istandin kir, ji ber li ser vê êrişê çavê xwe girtin û dengê xwe nekir. Em gerek vê rastiyê bibînin. Belkî gelek car pirs ji me jî tê kirin, çawa çêbû dibê di nava çend roja de ew ev welat hate dibînê. Soza me tenê ew e, em dibê xwedî li keda şehîdan, li keda gelê xwe derkevin, ancak ev me bidê efûkirin, ancak ev me bibê serkeftin. Şehîd!